Temaşevanên hêja li ser girtina ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve ji gundê Mistefawiyê Ebdilbaqî Hemdo bavê yek ji wan ciwanayê ku hatibûn girtin bi me re ser telîfonê. Kak Ebdilbaqî dem baş. Dema te baş. Belê kak Ebdilbaqî kurê te çawa hat girtin? Kurê min beriya înekê sê keç hatine mala ma gotine me dawa defter eyla me kirin. Ez hatim min got ew ji bo çi ye? Gote min got ji bo meûnê ye. Min got xweha min meûnê ji me ne lazim e. Meûnê bidine ehlê Şingalê em ne bi hacet in û em ne lazim e ji me re ne lazim e. Rabû çûn. Piştî çûn Ez jî bar derketim heta li derve û ez hatime malê. Şevê dît êvara înê kurê min li ji xwe re şixulê helaqa salona berbera hate malê ne nehate malê. Hevalekî wî hat bû saet dehê êvarî. Min got kuro ke hazim? Got hazim nehatiya. Xêr e çi pê hatiye, hadis pêr çêbûye, got na wela aşayîşê hatiye biriya. Ji ber çi ye, ne ji ber çi ye, got wela em wan nizanin. Yanî wê ji devê tikana wî birne kak Ebdilbaqî, bê got tiştekî ji kesî re bêjin. Kurê te ji devê tikana wî birne, bê got tiştekî ji kesî re bêjin. Yanî sedemê girtina wî negotine. Sebeba girtina wî ez nizanim. Em çûne aşayîşê ji me re negotin, got li cem me ye. Ji ber çi ye, ne ji ber çi ye gola em nizanin. Mehkem ew xwestine ber tehqîqê ma tehqîqê bike min kir nekir nêştine ez bîm razba ji hatime malê. Belê yanî wê kurê te tehwîlê tehqîqê bikin? Li bê? Yanî wê kurê te bibin tehqîqê pêr bikin kak Ebdilbaqî? Ew wek wa got ku em ê tehqîqê var bikin, gileh ser hatiye kirin. Em nizanin ji me re negotiye çi gileh e û çi tehqîq e û naşkê me jî nekirin. Rabû em hatin malê. Kak Ebdilbaqî we dengê xwe we gihandiye aliyekî dî kurdî ji bo alîkariya we bikê? Xwedî em dengê xwe dikin cimî'ê cimî'ê qenatê însanî, cimî'ê qenatê dinyayê ge alîkariya me bikin û em zanibin ji ber çi hatiye girtin. Yanî ti zembê wan em nabînin bêne girtin. Zembê wayê partî ne û endamê partî ne û tiştekî dî ser wan nîne. Belê, yanî ez dixwazim vê pirsê ji te bikim kak Ebdilbaqî. Ji gund çima kurê we tenê, çima mala we tenê, çima kurê we birin yanî yan? Çiku em partî ne û em ser rêza Berzanî ne. Û em ti cara jî Xwedê me bigirin û me bikujin û çi ji me bikin, em ser rêza Barzanî nayêne xwarê. Sebeba wê ne ez vê dibînim, ti sebebê dî ez nabînim. Belê. Belê zor spas kak Ebdilbaqî Hemdo ji gundê Mistefawiyê ti li gel me bûyî. Em bi hêvî ne zarokê we her wiha ciwanên Kurd hemû.